Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu wesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rebbê alemê Qanûn û nîzam, anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qurana pîroz em gihane sûretê Beqera ayet 89. Dîsa behsa van Îsraîliya, behsa van Yehûdiya dike. Dibê welemma caehum kîtabun min indillahî Çi zemanê ku kîtabek ji wan re hat ji cem Allah Teala yanî behsa vê Quranê dike. Çi zemanê ku ev Quran ji cem Allah Teala ji wan re hat û evê kîtabê yanî vê Quranê museddiqen lîma me'ehum ew kîtaba bi wan re tesdîq dikir yanî rast didêra û ji xwe We kan û ev Yehûdî hebûn mîn qeblo berî ku Quran werê, Yesteftîhûne alellezîne keferû, daxwaziya alîkariyê ji Allah Teala dikirin li ser wayê kafir. Vêga ev Yehûdiyê Medînê carina wextê ku bi va kafirê Medînê re herb dikirin, Ews û Xezrec di qebîleyê Ereba hebûn naxwedî kîtab bûn. Ew ne xweyî kîtab bûn. Ews û Xezreciya ev e bêkîtab bûn. Êdî ev Yehûdî xwedî kîtab bûn, Tewrat ji wan re hatibû. Çiqa van Yehûdiyê xwedî kîtab bi van Erebê bêkîtab re şer dikir, wayê kafir re îstiftah dikirin. Digot ya Rabbî alîkariya me bike bi wî pêxemberê ku di dawiya zeman de wê were şiyandin ya Rabbî tu bi xatirê wî kê tu zaferê bidê me, tu alîkariya me bike. Yanî ji wan kafiran re digotin ew ê pêxemberekî axir zeman yanî Muhammed wê were Em ê bi wî re îtîfaq, em ê bi wî re îmanê bênin û em ê bi we re şer bikin, em ê we qelênin. Mesela ev Yehûdî heya waş hatina Muhammed hebû, heja wa jê hebû. Lewra di Tewratê de Allah Teala wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhissalatu vesselam ji wan re gotibûn. Êdî çi zemanê ku ev kîtab ji wan re hat û tesdîqa kitêba bi wan re dikir, yanî Quran dibêjê dibê Tewrat jî kîtaba Allah Teala ye, Încîl jî kîtaba Allah Teala ye û Zebûr jî kîtaba Allah Teala ye. Wa li virê naqulbênê. Û ji xwe beriya ku Quran were ji Allah Teala alîkarî dixwestin digot ya Rabbî qewetê bide me, zaferê bide me li ser vayê ha bi xatirê wî pêxemberê axir zeman. Ê felema çi zemanê caehum ji wan re hat ma arafû ew tişta ku berê zanîbûn Yanî ew heqî ku pêxembertiya Muhammed aleyhisselatu vesselam çi zemanê ji wan re hat, keferû bî pê bûne kafir. Yanî înkar kirin. Mêze Allah Teala ji van Yehûdiya re dibê kafir. Ya Yehûdî fileh kafir in. Yehûdî filehê ku îmanê bi Muhammed pêxember newênê ew kafir e kafir. Ya vê ji xwe re zanibin îdî ya. Tu îmanê bi Muhammed dibê ez tênim jî, tu îmanê bi Şueyb pêxember newênê tu bê Şueyb ne pêxember e, Îsa ne pêxember e dîsa tu bî kafir. Dibê ku tu îmanê bi hemû pêxembera bênê. Ji ber hesûdiya xwe û ji tirsa ku serokatî ji destê wan neçê. Ha çi zemanê ku ew tişta ku zanîbûn ji ser wa de hat, yanî ew Muhemmedê ku nas dikirin hat, keferû bî pê kafir bûn, îdî Allah Teala dibê, Fele'netullahî alel kafirîn. Hey laneta Allah Teala li ser kafira bê. Yanî çiqa kesê ku vî pêxemberê minî dawiyê qebûl nekin, vê kîtaba mine dawiyê Qur'ana pîroz qebûl nekin ew kafir in û laneta Allah Teala li ser kafira bê. Mana lanet çi ya? Yanî ji rehma Allah Teala dûr in. Roja qiyametê Allah Teala rehmê li wan nake, wan nake ceneta xwe de, ê wan bike cehnemê de. Fêmû? De êdî ev qebîla Ews û Xezrec, ev her du qebîleyê Ereba ê li Medînê, wextê ku hatine Mekkeyê, hatine hecê, yanî ne li gorî Îslamê, hê Misliman nebûbûn. Li gorî urf û adetê Erebê wê demê ê dewra cehaletê wa jî diçûne heca, dihatine Kabê, dihatine Mekkeyê. Wextê ku êdî ev Yehûdî, ev Ews û Xezrec, ev her du qebîlê li Medînê hatine Mekkeyê û Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam çû cem wa jî dawa wa kire bal Îslamê va. Heh, got wela got ev ew pêxemberê got carê Yehûdiya em pê tirsandin. Got hê wa îman pê nanîn got ka em zû îmanê pê bênin. Got carê got çiqa me û Yehûdiya me pevre herb dikir got van Yehûdiya Digo wê pêxemberê axirzeman werê, Ya Rebî tu bi xatirê wî kê tu zaferê bidê me û em ê bi wî re qirra wê ênin, we qelênin. Wî digo wela ev ew pêxember e, kam îmanê pê bênin. Û wî dî van Ews û Xezreca îman bi Muhammed anî, lê wan Yehûdiyê ku berê zanîbûn û wa behs dikir, wa îman neanî. Ha. Îdî Allah Teala behsa van Yehûdiya dike ku Muhammed heq pêxember zanîbûn jî û zanîbûn Quran kitaba heq e jî lê îman pê neanîn. Îdî Allah Teala dibê Bi'sa ma îşteraw bîhî enfusehum Pîsa ew tişta ku nefsa xwe pê kirîne. Yanî Got çi ya? Yanî xwe firotin. Ew menfîeta xwe ya dinyayê ji xwe re got bila ji destê me neçe. En yekfurû bîma enzelallah. Bi sebeb wê menfîetê ku ji destê wan neçe, bi wê tişta ku Allah Teala şiyandî bûne kafir. Yanî bi wê kîtaba ku Allah Teala şiyandî bûne kafir. Yanî înkar kirin. Ev Quran înkar kirin, Muhammed pêxember înkar kirin. Bi sebeb çi? Bagyen. Ji ber hesûdîtiya ku en yunezzîlallahu ku Allah Teala bişênê min fazlîhî qenciya xwe yanî wehyê û pêxembertiyê bişênê ala men yeşau min îbadîhî ser kesê ku bixwazê ji ebdê xwe yaw Allah Teala di nav ebdê xwe de bixwazê ji kê re camêriya xwe yanî qenciya xwe pêxembertî wehyê bişênê ji wî re şênê. Van Yehûdiya digot ma çima ne ji me re? Digot ma ev pêxemberê axirzeman çima weke vayê berê çima ew jî ne ji me ya bila ew jî ji me Îsraîliya bê. Çima ji Ereba ya? Çima Muhammed ji Ereba ya? Ji ber hesûdîtiya xwe îman pê neanî. Ya ma Allah Teala qenciya xwe, pêxembertî û wehyê ji kê re bişênê ji wî re bişênê. Ehum yeqsimûne rehmeta rabbîke. Ma ew ê rehma Rabbê te teqsîm bikin. Yanî bila ji kê re were ji kê re newê. Mezin Allah Teala çi dibêje? Bi'se ma işteraw bihi enfusehum. Pîs e ew tişta ku nefsa xwe pê firotina. Got çi ya? En yekfurû bîma enzelallah. Bi wî tişta ku Allah Teala şiyandî kafir bûn yanî înkar kirin. Ew tişt tiştekî pîs e. Ê ji ber çi kafir bûn bi wê kîtaba ku Allah Teala şiyandî? Ji ber hesûdîtiya xwe. Hesûdî. Zikêşî bar hebû ku Allah Teala bişênê ji qenciya xwe wehyê bişênê ala men yeşâ min îbadîhî. Êdî febâû bî xezebin ala xezebin. Vegeriyan bi xezebeka ji cem Allah Teala ala xezebin xezeb li ser xezebê. Allah Teala xezeba xwe li wan kir. Ji xwe berê jî xezeb Allah Teala li wan kiribû vêya ku Tewrat qebûl nekirin û Tewratê gotibû wê hûn ê îmanê bi Îsa pêxember bênin. Îsa pêxember qebûl nekirin, piştî wan re Îsa pêxember hat. Ew qebûl nekirin ji xwe xezeb li wan bû. Êdî Quran hat, Quran jî qebûl nekirin ava xezeb li ser xezebê li wan bû. Welilkafirîne ezabun muhîn ji kafiran re ezabekî rezîl û riswa bikî heye. Memûn. Ava li vê dirê eşkere eşkere tê fênî ku ev ehlulkîtab kafir in. Yanî ev fila û yehûdiyê ku îmanê bi Quranê û bi Muhammed pêxember newênin ew kafir in, kafir. Meza Allah Teala dibêje ezab ji wan re bê. Ve îzâ qîle lehum wextê ku ji van yehûdiyan re tê gotin amînû hûn jî îmanê bênin bîma enzelallah îmanê bênin bi wî tişta ku Allah Teala şiyandî yanî bi vê kîtabê qalû dibêjin nu'mînu bîma unzîle aleyna em ê îmanê bênin bi tiştê ku ji me re hatî yanî em ê bi Tewratê tenê îmanê bênin ve yekfurûne bîma weraehu û dibine kafirê bi wî tiştê ku pey Quranê re hat yanî pey Tewratê re hatî yanî ku Încîl û Zebûr e. Wê înkar dikin. Û hal û hal wewe ev Quran el heq û kitabeke heq e û museddiqen lîma me'ehum. Kitaba bi wan re rast didêrê. Mesela naxwe Allah Teala ev Quran şiyandiye ku hemû kes îmanê pê bênê. Ne ku Yehûdiyê bê na wela mêl pey Tewratê bin em Quranê qebûl nakin. Ne ku Fileh wê bê na wela mêl pey Încîlê bin em Quranê qebûl nakin. Her kitabeke ku nû hat mecbûr e hûn îmanê pê bênin. Ku niha piştî vê Quranê re kitabeke dî hatana divê ku em wê kitabê qebûl bikin. Di pey Muhammed pêxember re pêxemberekî dî hatana mecbûr e me qebûl kiribana. Lê nayê. Goha niha piştî Muhammed re pêxemberekî dî hatana wê Allah Teala ji xwe di Quranê de bigotana. Wê em şiyar kiribana. Wê çawa di Tewrat û Încîlê de behsa Muhammed kir, wê di Quranê de jî behsa wî pêxemberê piştî Muhammed re wê kiribana. Wî dî aha niha zemanê wî hat, ew pêxember ha niha ez ê bêjim wextê wî ya, ha niha hat, êdî em mislimanê ku ev 1400 sal e em li pey Quranê ne, divê ku îro em wî pêxemberê nû û wê kîtaba nû ku jê re hatî dibê ku em qebûl bikin. Got ez bê na wela ez qebûl nakim. Ev ez bûme kafir. Heta niha ez hîdayetê bûm, ser ya rast bûm, ez mu'min bûm, got êdî ew pêxemberê nû hat ku ez wî qebûl nekim, ev ez bûme kafir. Qul tu ji wan re bêje ya Muhammed, Felîma teqtulûne enbiya Allahî min qeblu, çima berê we pêxemberê Allah Teala we kuştin? În kuntum mu'minîn, heke bira hûn bê em ê îmanê bi Tewratê bên, ne hûn dara wa dikin. Hûn îmanê bi Tewratê jî nayînin. Gava em ji wan re dibêjin werin îmanê bênin bi vê kîtaba ku hatiye şiyandin. Dibêne wela em îmanê bi vê Quranê nayênin, em ê îmanê bi Tewratê ênin. Ya ku ji me re hatî got Tewrat. Ê hûn dara wa dikin. We îman bi Tewratê jî naniya. Ê ne di Tewratê de me gotibû pêxembera nekujin. Ê çima naxwe we pêxember dikuştin? Ya wana pêxemberê di zemanê yanî ev Yehûdiyê di zemanê pêxemberê me de Pêxember nekuştine. Wa bav û kalê wa ê berê pêxember kuştine. Ê Allah Teala ji vayê niha re, ji va Yehûdiyê niha re dibê dibê ma dibê we çima pêxember kuştin? Sebeb, heyra wa pêxember nekuştine, bav û kalê wa kuştiya, lê bi wê kirina bav û kalê xwe razî ne. Ê nexwe weke ku te jî kuştî. Van Yehûdiyê niha her çiqa pêxember nekuştine jî, Yanî wextê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam hate ji van Yehûdiyan re hingî pêxemberî Muhammed bû aleyhissalatu vesselam. Van Yehûdiyan Muhammed nekuşt. Alê teşebusa kuştina wî kirin lê Allah Teala wî muhafaza kir nekuştin. Lê belê ji bo ku kuştina. Bav û kalê xwe razî bûn ku bav û kalê wa hinek pêxember kuştî bûn, ê îdî weke ku wa kuştiya. Allah Teala ji wan bêna xwe çima hûn dikujin? Ê? Heke bira hûn mu'min in. Hûn derewa dikin, hûn ne mu'min in. Ev Yehûdiyê niha got bê em li pey Tewratê ne, derewa dikin na li pey Tewratê ne. Ev filayê niha got be mîmanê bi Încîlê tê na ew jî virra dikin. A na li pey Încîlê ne. Ji xwe Încîl û Tewrata heqîqî nîne. Got hebê heke bira hûn biya Încîlê dikin ê ne di wê Încîlê de di wê Încîlê de Allah Teala behsa Muhammed pêxember kiriye ê di heydê Îsa pêxember behsa Muhammed kiriye ê di heydê naxwe îmanê bi Muhammed bênin. Em ji we bêhtir îmanê bi Îsa tênin. Şertek şertê îmanê heta ku em bibine mu'min em mecbûr in îmanê bi Îsa jî bênin em mecbûr in îmanê bi Mûsa pêxember û bi hemû pêxembera bênin. Ê me Em îmanê bi Muhammed pêxember jî tênin û çiqa pêxemberê beriya Muhammed. Em îmanê bi vê Quranê jî tênin û çiqa kîtabê beriya Quranê jî em îmanê tênin. Lê em îmanê bi Încîlê tênin ku Încîl kîtaba Allah Teala ye. Ne ku êdî em ê niha em ê li pey Încîlê çin. Încîl hukmê wê betal bû. Gava Quran hat kîtabê beriya xwe hemû betal kirin. Hukmê wan rabû. Em nema bi wan emel dikin. Ji xwe ya orjînal nîne welew ya orjînal mabê jî em bi ya wan nakin. Em ê bi ya Quranê kin. Em ê li pey hukmê Quranê, anayasa Quranê çin. Fehim bûn gelê temaşevanan. Belê gelê temaşevanan em ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahî Rabbî û Rabbê alemî ye.